Hemen dûrê voy saet 2 û 3 şoyê voy telefon da ya ji bo min telefon darê. Gotiye bû min ji maluma têkewî nexurt bî dabî keşka min gotibî were çi ji Brûsiyê emanet dewe hene emanet dewe teslîm hewe bikî. Em çûne hema aniye emanetê me ev e. Helbet devletê soygiya devletê ev e qorşê me. Qorşê gel. Bînî ev çi ye? Ev tirsek yanî bidin me wekî me hûl zorê wekîne. Em ê şûr bide me hingî bibe me hûl hewekî. Ha mesela ev ne çi ye? Ev ya zonê kengîne soğa çıkma yasağı ew bondromê ne qetliamekî ev ew e. Dîsa nîşa madde yani vê sizmere tazaran mêşke nîşa madde. Nav helmeta devletê işte. Ma çi bêjim mana a tiştî hingî bînî çawa. Belkî ev ji me kesê zafa de wê hingî mesela nêv ew wê de jî bide veşartin. Ev çê bû me qehrek dîn yan ji me re çêkir me ji dehê bide paş. Dem ji deha xwe tişa paş. Ev jî em pê vajî serbilindî. Pê vajî serbilindî. Hûn bite ev rast heyn dayika me jî hîn ser vê cehdê hingî man hev roj hev şêwe bidê. Ev yê xwişka me diziyê bondrome dawê. Ev tu jî ji bîra kî. Tu ji bîra me jî naçî. Ev dibekî muze. Dibekî muze danu muze dikir molde danu molde û jê re camekî çêkir. Yani wey çi bêjim. Yani heta dünya heye ev nê ji bîr ker. Ez vê were çêkir. Ev ez vê bêxim muzeyekî dana dîwekî gerekse xwe aynê xwe li xanê xwe ve çêke hem devlet çiqa şerma wê ew wê barbariya hemî ber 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 çavane peki. Ev çend hazır ev 8 sal. 8 sala îro nîşan kit. Ji bo çi nîşan kit? Ev ji ber yani heç ku bêje em hingîn biçi em hûla me bikî. Yani nizana em çi jî biçi ruhê dî pê diye. Canê dî pê diye.